بخیر هاتن برنامه پانوراما هفته یا سر وشانه چارپل مدیای امر و بری چارپل مدیا هر هفته به دوره و برنامه بری و دبن و هفته دوره منه دو میوان منن هیجا هنه کک مراد جوان و کک علی فکری شکر بون بخیر هاتن ما خیره دیدی سپاس هر بیشه چوایی کک مراد نواتو کرونا باش چوایی نخرابه هدی ما او آشی او اولی لخو خستیه چند هفته سر در باسون بچکی یعنی هیویا ما خورتر بیه مورال ما هنکی و بیه لی یعنی خوشه هر دو درجه جی الخوخس نه یک نه بچک نابرد من آسترازنکا لخو خستیه دی بیا اولی جی فیداوی هیه سر خیره به که قلیل چواه ولاد چواه لیسانبول چواه والله ویس به از چون من یا بدو عجل خواخست خیره به صعبی هر بیشه او تیوه معنی کو ایدی میدی پشت راست برنامه سپور ایدی به نابر و بردوام به لمجي كفن بتمامي الدران دي يعني انا شروجا كي نفساد مغوتبو ازنا بيجم كوجبر كورونا يمش يا جستي ولا بالاوسع والله جنجي عمرك قال لك دريشتر لازم يبغى ما كيش ام كان بنرن في هفته سرنویسی مچنه بله بله روژا هجده گلانه بردف که وزارت دروا یا ترکیه تانجو بلگیش داخوین یک دا که هفته 7 سال بره یعنی هجده گلانه 1944 دا روژا که یک ایرو وک وی روژه یعنی 250,000 هف نژادین مین ترکین تاتار جوالاتین خواه هاتنه دورخستن و سرگون کرنه مبه بویرش بیر نکریه و هر امی بوان رابن دورا بردفکا وزارت دروایا روسیای ماریا زهارووا دجوینا خویا چاپمنیه یا هفته ایده داخوانیا وزارت دروایا ترکیه نرخاند ترکیه یا کو خودیه پرسگریکن اتنیکی زمانی و اولی کو نهاتیه چاره سرکرنه دما مافی اتنیکیه که ملتی که ملت دن دپارزه جیش پهیه زهارووا ده دیار کرن که جیه ترکین کرمه دجین زمان وان لگل روسی اوکرانی دستاتویا زمان رسمی ده به زمان خود پرورده دبن شرط جیانه وک همو ملتین روسیای ده شرطین وک هفده بریاوی جی ابراهیم کالن tabi دو بروکراتین بلند چون روسیای جوانا کو روسیا مثلا توریستین حملاتین خو ریلوان وکا کو جبو توریزم هرن ترکیه
لێ وەک وان دەرنەکەت وەک وان تەخمین دکرد چێنە بوو مەحکیژی تاڵۆق ئاوێتن هەیە پشتی مەحکی وێ جارا ددیا بریار بدن Türkiye her tim yani hember Amerika hember ji bo problemên dinêkayî wek Rusyayê ew kartîne wek kozek kartîne binê wextê win ew nekin ez ê baz dim wir diyar e pirsgirêkên wan û Rusyayê jî gelekin mesela meselekî gelek küçük wek Tatarê de karin ku ha gotinên giran jî ji hevra vêjin heta derekê hevdû tehdît bikin kekalî tiviya çawa dinirxînê Kekim brastî ez hewqane serdestê van mesela me yani zamanekî dûr ve ku ez tenê wiha bi çavekî ronekberî li siyasetê dinerim loma ev tiştê ku derhekî siyasetê di vê bernamede hemû ku ji devê min derê giş spekülasyonin yani ez bi zanînekê ez bi nûçeyên were îspatkirin naaxivim loma bira herkes bizanibe ku mahiyeta gotinê min mahiyeta tespîtê min evin hemû spekülasyonin divir de helbet guncav e ev mesele çima guncav e bela ku li Sûrî mesela Sûrî êdî stabil dibe û di mesela Sûrî de êdî Tirkî bare ne hevkare bare û ji xwe piştî ku Biden hate hilbijartin konjektûreke nû dest pê kir wekek hûn dizanin konjektûra kevin di 2010 bihara ereba dest pê kir bû dûr de hikûmeta Tirkî dî tiştek dî ku konjektûr diguhire ji bo wê jî xwe yani xwest ku xwe bispêre Kurda vên em bêjin astengeka xwe dibin înisiyatîfa xwe de bihêle lê mixabin xwedî ji were ji derneket dûre jî di vê konjektûrê de hinek fersend derketin bela ku yani konjektûreke belawela bû konjektûreke nû neoqon herkesê tenê menfaatê xwe diparast ev konjektûr ji Tirkî re hinek tişt weke hinek derfet weke ku dengê xwe derxe weke ku xwe daxîlî mesela nava şerê Sûrî bike weke ku dîsa pozê xwe têxe mesela Lîbyayê weke mesela ku Behra Spî mesela çi petrolê neftê weke mesela Azerbaycanê filan lê êdî em dizanin ku ew konjektûr qediya bela ku ew konjektûr qediya hevkariya Rusyayê jî bi Tirkî re nema sedem neman ku Tirkî re hevkariyeke taybet bike ji xwe di nava her devletê de hevkarî heye danûstandin heye lê ji bo hevkariyeke taybet sedem neman bela ku sedem neman jî êdî weke bar Rusya jî fotoğrafê Tirkî nîşanê Tirkî dide ku ev gotineke giran e yani devleta Tirk nikare pareziya ya jî bergiriya etnîsîteya bike dikare bi her tiştî bixwînî yani em bêjin bi taybet di ser mesela Qrimê de jî ev gotin hatibe gotin lê em dizanin ku di bengiha bê gotinê de pîskereka Kurd heye û pîskereka Kurd jî ne tenê rojava heye li Bakur di nava yani serveriya Tirkî de jî heye rojhilata navîn de jî heye weke ez naxwazim dirêj bikim ez bim ev siyaseteke nû ya Rusyayê li hemberî Tirkiye û bingiha vê siyasetê jî girêdayî şerê Sûriyê li Sûriyê gelek tişt zelal bûn kûş bû ku wê Esad neçe Esad berxweda Esad ma bê Esad nabe ku Esad neçû hinga aktorê herî girîng Rusyayê aktorê dinê jî İran û Amerîkayê bê sedem yani wê ji bo çi daxilî nava vî îşî bibe bela ti tiştekî wî tineye ji neyartiya Kurda bêbe Tirkiye ez bim niha nava wan de ji bo vê vekişandinê gelek danûstandin hene û ez bim
ev demeç, ev beyan jî ji wan dera dertên, ji wan dera çirûsîn, ji wan dera xwe diqevizînin. Mesela nava Rusya û Tirkiye li ba min wiha ji min re wiha tê xuyanî kirin wekek got ev jî spekülasyona min e. بله کەکمونا تسێکی کوتە لێ زێداکی خوازم vê bêjim yani bawer dikim xwedî lê derketina Wezareta Derve ya Tirkiye ser meseleyeka sirgûneka tarîxî ya Tataran piştre behsa ya Çerkezan jî tê kirin pirtir xîtabî raya giştî ya hundur dike yani di rewşa îro ya Tirkiyeyê em binêrin ku mesela qezençkirina welatiyan hilbijêran hatiye noxtek bûya wê çi qas giring e ku yani gelo wê AK Partî û hevalbendên wê li ser hukm bimînin yana di hilbijartinên pêşiya me de îstatîstîk û anket û tiştê wiha rê din ku her ku diçe piştgiriya bi wan re dibe kêmtir dibe û teyî dikir ketiye binê wê yani di vê mihawelê de ji bo raya hundir e lê muhtemelen tevî vê jî Rusya rewşa Tirkiye baş zane ku yani di mesela etnisîte esas dünya hemû zane yani di mesela milletan de di mesela etnisîteyan de yani Türkiye ekwas tawanbarek ekwas gunehkarek ku bi tu dewletê re nikare têkeve pêşbirkê ku yani galibe bikaranîna wî çekî de serdest bê Rusya vê yekê zane lê ez bawer nakim Rusya yani peywendiyên xwe bi Tirkiye re vê meselê bike xeleka yani qutbûna şikestina peywendiyan tiştê gelek giringtir çekên gelek giringtir di destê Rusyayê de hene ku Rusya bêyî ku vê meselê tenê dixe bîra Tirkiyeyê Rusya xudan çekên gelek mestir û giringtirê ku galibe yani li gor xwe daxwazên xwe bi Tirkiyeyê bide qebûl kirin ya jî em bêjin di tifaqan de bi vî awa ya wî alî de berjewendiyê xwe biparêze lê ji alî Tirkiyeyê ve tabii Türkiye ne welatekî süper e hêze yani di siyaseta globala dünyayê de nalîze lê em baş dibînin ku yani tarîxa Tirkiye vê nîşan dide ji bo ku pirsgirêkên xwe navxwe çareser nake û di nav wan de jî pirsgirêkên neteweyî yani ê milletan serî de pirsgirêka mafê milletê Kurd azadiya milletê Kurd wekî din mesela Xristiyanan mafên Elewiya peywendiyên bi cîranê xwe re bi mesela demokrasiyê tenê ji bûna ku wan çareser nake gelek bedêlên pir giran dide yani eqwas stû mesela Rusyayê tê xwarkirin li Amerîkayê tê xwarkirin ya jî li Îranê li mintiqê gava tê xwarkirin tenê ji ber wê yekê ku di mesela Kurda de bi taybetî yani çünkü îro gava em behsa etnisîteya ya bi behsa neteweyan em behsa meselê bikin pirsa herî giring pirsa Kurdî ye yani ji bo ku wê çareser neke belengazî perîşanî em bêjin qirêjî û di têkiliyan de tawîzdayîna ji bo Rusyayê ji bo Amerîka ji bo Çînê gelekê din yani zirareke here mezin diye tenê ji bo pirsgirêka Kurd çareser neke loma jî yani bawer nakim Rusya qîmetê bide vê ama Tirkiye esas divê careka dinê bifikire ku meseleyên xwe yên netewî yê etnisîteyê yê mesela mezheban yê ji dînên din ê welatiyên xwe gava çareser neke her tim ew siyaseta wê xwedan çekên zeîf bin ê bê bawerî bin ê bi çi piskekê xelk karibin ji xwe dûr xin yani ê tim ev siyaset hebe û ê ku wan dabike Tirkiye be بله لی داخوانیا لاورو سرگی لاورو وزیر وان در و او پرمانی داره و مروه پر کیبارن یعنی ام لبندانه که ترکیه بر پرسیاری خوب بینه بجی مسئله و هادا
نخوا يعني أبي مجي أمكان بالي بكشينن هن بروبلمان قصابي جي سريدا مسألة كردية بله يعني تبي نافرو جوار دكاما جالي كده مثلا سوريا ده أم دبينن yani tabii ki partiyen Kürdiyen Suriye yani idara otonomiya irojite de hatta herkesi pırtıte de tabii Armanca kavana cüda kırna perçe kırna Suriye tüneye jbuna ku Türkiye ile hemberi em Amerika'yı Avrupa'yı dur bıxa ya ji beje ku Amerika ava pijt ke pırsa Kurdi lidiji Türkiye em bejin bu mane yani bu pişkirna Türkiye bkartine yani divan mesela da ji dive em siyasetin duruyen van hezen süper bu yani mesela yani de çerçeve NATO'ya da tüneri pırsa Kurdi he gringi he jantir he vakaku khatara ka permestre derdxe peş ama dine vaki haneke keliye dinere yani esas dur da dxwaze bkarbine Kurda vaki tehdit nişan bide jbuna ku Türkiye bikşine ali xwab tamamı أبي بيديتن يعني. إيش خاف ضاق يعني بخجي وصايا يعني بكا كنت بعث بكن أم بعث بكن وبعث ناكن أم دبينن جي أم بعث ناكن تبي معني. بله. كام درباسي مجرد دياب بن. مجرد ما يد ديا لأبي زانينجا كردستاني جبو يكرزي ودستوري حموالين سياسي آني باهف. زانکویا کردستان د 19 گلانه ده کنفرانسک بناو یکرزی و دستور لهولر دار خست د ناو بشتارن و کنفرانس ده سروک هرما کردستان نچیروان برزانی سروک وزیر مسرور برزانی نونر تایبت یکتیا نتوان عراق جین هنیس پلاسرد جیگر سروک وزیر کردستان قوات طالبانی سکرتر پلوتبوریا پدک فاضل میرانی سروک گوران عمر سعید علی هف سروک ینک باول طالبانی ور حاصل حموس سروک سیاسی و هر وها پارلمانتر وزیر و دزگاه سیویل بشتار بون که مراد وجاره هم شته بپرسن یعنی چه جوینن بوی رنگی و یعنی هم بحثا یک ریزیت که و هم جی بحثا دستوریت که دتشته که کرد پر محتاجن چه دبیجی یعنی به جوینه تو هویک دا آن ببیجن تو هویک دبینی به باوریا من üniversite Kürdistan'ı صدق و هذا هم ما ابو امجبيرا بكن مثلا دستور كردستاني اقوى بيرندن بسرمدهاتن افشان ساله هم رايا قشتيا كردا اف مثلا جبير كربو صايا دست بيشخريه üniversite كردستاني و سروكي هريما كردستاني نيشيروان برزاني بشتاربوی سروک وزیر و جیگری سروک وزیر و برپرسین پارتیان اکوت ناوی واندا یعنی به معنی آنینا روژوه یا دستوره که پیوستیا دستوره که جبو هریما کردستان باشور یعنی وی دستور اکوتی خواستن جبو هریما کردستانه یا کردستان باشوره قافك باش من برهجابو يعني من خواست استعقيب بكم يعني انا كارم بيجم تيرا خو تعقيب كر نافروكاوي كي كتي كي تامنكتي امان كسن كو تباسكرن من اوجي د چاپ مني خواندن اما ينكو مثلا من هيفي دكر مثلا تركمان هناك جوان اي كل هريما كردستان درکتنی که خبر دانجی تابی که دو پارلمانتو یا دو حکومت ده یین که برپرسیاریه که رولک آوان هبو خافتن اما مثلا نونرین ازیدیان از مراحتن گلو خافتن کرن داخوازه کرن نکرن یین مثلا سوریانی کلدانی
مینۆریتên din yên mezhebên din KKî din hemî em karin bêjin gelo ew jî beşdar bûn û hinek daxwazê wan jî çêbûn nebûn baş ez nikarim bêjim bûn ya nebûn lê yanî ya ku dilê min dixwaze ku yani divê ev jî beşdar înşallah bûne û daxwazên xwe yani nîşan dane. Esas tabii gavê ji vê yani ev konferansa üniversitê pêşdetir berê hatin avêtin yani heta di parlamentoya Kurdistanê Herêma Kurdistanê de yani grûpên parlamentoya çêbûn reşnivîsên destûrê hatin destî heta çûn heta serokê herêmeyê wê demê Rêzdar Mesûd Barzanî çûn ber destê wî ji bal wî ve mesela parlamentoyê hinek pêşniyar hatin reşnivîs hatin guartin yani gavê hê gelek pêşdetir berê hatibûn avêtin lê yani rûdanên wê demê bi taybetî jî xerabûna peywendiyên di navbera partiyên Kurdistana Başûr de û ew bûyerên ku dinê qewimîn yani anên wê nuxtê ku yani li parlamentoyê ev gav hat nuxta sifrê loma ji ana gavek pir paş de ye esas gava em binêrin ku üniversiteyek konferansek rojane dike ama yani ji bo Herêma Kurdistanê gaveka destpêşxeriyeka gelek mihîm e yani ku li ser vê bê avakirin bu ê manî ez giringiyê didimê. Yani tabii mesela destûrê û yekrêziyê te pirsî yani destûr ji xwe bê yekrêzî ziyadtir yani mesela destûrê axirê peymana civakî ye yani li hevhatina civakî ya a hemî welatan e yani dibe konsensuseka neteweyî hebe li hevkirineka neteweyî yani destûr wiha ye ji xwe yani destûr bê vê nabe bê avakirin îja di vê çerçevê de jî gava em bala xwe din mixabin hinek tiştê ku mirov xemgîn dikin yani min axaftinên beşdaran takîb kirin tenê di çerçeva niyet diyarkirinê de yani yek rêzî destûrek wiha bingehî ji me re lazim e ji bo mafên hevmolatiyan zelal bibin diyar bibin têkevin bin garantiyê qanûnên ku hene xwe bispêrin wê derê ama yani negîşt wê nuxtê ku destûreka çawa yani çünkü destûreka çawa gava tu dibêjî mena xwe Kurdistaneka çawa tamam erê wê Kurdistaneka federe be wê çerçeva Iraqê de be navenda hikûmeta federal a Iraqê wê Bexda be ama yani li Herêma Kurdistanê gelo destûreka ku hikûmeteka merkezî sistema parlamenterizmê bîne ya hikûmeta ku ne merkezî yani sistemên eyaletî li Kurdistanê bixwe mesela di vê çerçevêde münaqeşe konkret bigîjin van waran yani û di vê çerçevê de jî ji wan partiyên siyasî nûnerên wanê ku beşdarî civînê bû helbet ji wan wê de tir û li dervayî civînê dî jî li parlamento gelek üniversiteyê dinê nûnerên civatê yên dinê yên milletan yên mînorîtan yên dîn û mezhebên dinê hemî gerek yani derfet bê peyda kirin platform bê peyda kirin evana daxwazên xwe bînin diyar bikin ku ew Kurdistaneka çawa dixwazin û daxwazên wan çi ne mesela li gor welê çend nuxta ez bêjim em derbas kin yani belkî min zêde jî kir di vê çerçevede ama yani ev mesela destûra Herêma Kurdistanê di dilê min de xaleka herî giring e ez dixwazim gelek caran min ser nivîsiyê jî ez dixwazim car din dest nîşan bikim mesela li gor baweriya min dibe destûrek ku sistemeka lamerkezî yani ne merkezî sistemeka eyaletî jî Kurdistana Başûr re bîne ne sistemeka merkez sistemeka eyaletî yani eyaleta Süleymaniyê eyaleta Hewlêrê eyaleta Êzdîxan eyaletê em bêjin li gor mezhebên dînên ne Müslüm mesela otonomiya kültürî otomiyên dînî çünkü yani ev milletin li Herêma Kurdistanê gelekê wan em dibîn ne tenê bi dînî di çerçeva dînê wan de dunyewî jî xwe bi xwe îdare dikin yani sistemê wanî wiha hene wekî din di tarîxa Kurdistanê de em dibînin ku tu carî sistemeka merkezî li Kurdistanê çê nebiye yani berê jî
میرکی ما هاتن حیاکی داری پیشش هری کن پیشش میرکی ما بون يعني بهدینان و بوتان و بابان و اودنی ام کارن بجمیرن سوران يعني سيستما كردستان تاريخ كردستان قوام لدنيرن فرتر سيستما كايالتي انا مركزي ليتي و ام لاويجي بنيرن ام الروشه ايرو كردستان جي بنيرن اف 20 سال زدتره يعني كردستان هريمه كردستان هي تي اداره كرين حكومتاي برلمانتاي هي ما ام دنيرن يعني بكيما سي منطقه سليمانيه منطقه هوليري جهه جدايه يعني جداتي اداره كرين ام منطقه زیدیا شنگال شو کس نزنه لکی دری تالی و هر تکه کتیه دسته بغداد باورد که تکه بیدر یعنی دسته کرداد درد که مثلا گرمیان هیا مذهبن امیجن دینن نه yani ne Müslüman Asuri, Süryani, Keldani ve Ermeni evi kulübe derine. Yani bavariya min eve sistema ka serokatiya ya eyaleti Kurdistan ve her lehati be jiber garantiya evi jiber parastina garantiya Kurdistan ji ev lazım. Yani anha mesela jibuk mesela Süleymani u hevli qasihev xwedî desthilatin qasihev ewan hene mesela Süleymani hinek desthilatê tewd bijin em Kurdistanê naxwazin em karin bajar bi Bexdayê re têkevin têkiliya yani karin niyeta xwe nîşan bidin ku yani statûya Kurdistanê jî xerab bikin. Yani gava ev viyaway devam bike û viyaway merkeziyet çêve xeterîn ku yani hikûmeta merkezî ji vî alî de bi Bexdayê di têkiliyê xwe Bexdayê re têkiliyê xwe bi İranê re bi Sûriyê re bi Tirkiye re herkes ber bi aliyekî derbikişîne. Ama sistema eyaletî bêdanîn her eyaletek mesela Süleymani, Hewlêr, Êzdîxan em bêjin Êdinê, Germiyan eyaletê wan hikûmetê wan hebin û ew tiştên ku daxilî ne yani tiştê ku ne diplomasî ne têkiliyên bi cîrana re ne ordiyê mesela ordî peywendiyên diplomasî peywendiyên bi Bexdayê re avanê dinê gava hikûmeteka merkeziya federal a Kurdistanê hebe hemî dewrî wê derê bibin û evê dinê jî herkes herêmê xwe îdare bikin wê şaxê yani ew destûr jî ji wan herêma tê stendin ku yani ew nikarbin rasterast bi İranê re ya Bexdayê re ya derê dinê têkil deynin ew îş dibe karê hikûmeta federal yani tiştê wiha hene tabî programê me îro rê nade heta min dirêj pirsekî bikim heta çima niha destûrê münaqeşe dikirin heta ana çima münaqeşeyek wisa tunebû yani münaqeşe hebû bes çünkü di parlamentoyê de ji berê hebû xwestin çêkin ama yani hinek hêz hene naxwazin destûreka Kurdistanê hebe yani ew wê şaxî ji mesela deverên veqetiyayê heye ku wê li kê derê bin mesela heye ku wê Kurdistan bibe yani Başûrê Kurdistanê bibe serbixwe ya nebe dewletek serbixwe avan tişta ji bo rojevê de bûn dihatin münaqeşe kirin û karûbar ser wan tişta dihatin kirin di serî de Bexda û dewletên cîran û hinek متفقين وان إيراني وجيرانا إدني لهندرة كردستاني ندخواستن يعني مسألة دستوري ورزيدة بمناقشة كرين و يعني أفقاف يعني زيدتر شو هاتبو النقطة قال قريش يعني برلمانتو مثلا رأي أخوة بدانا كاربو مثلا دستور بشونا رفراندوم يعني أقوس بيش كتبو tabii ki yani kanaatımın başına bu münakaşa kirin u nelgor şerti Kurdistan'ı bu yani. Lomaj yani İro beriyatiye kirin ama divan 5-6 sali belki 10 sali davi de pır hatış bir kirin. Yani var bu ma kud bir ameden ama biraz yani Roma ev dest peşkariya Üniversite Kurdistan'ı gele girin gele yani devi be le berdavamiye kebe zede ve berfretir ve platformun juda benava kirin و کمیته و سپور yani ekojvi şi karbon para xwatexne bikêr bên destureka çaktir derkeve dîtinê wan zelal bibin eşkere bibin dibe ev çêve hîn desturek çêve loma jî yani belki rojek tenê bû ama yani baweriya min ew ka giring bû yani gaveka giring bû
üniversite. بله یا ری گرین همو آلیان سیاسی لوی داره بون و یعنی بله. مسئله یک ریزیه ده همی yani bejin kiriyarê merv nizan hele gotinê hemê tekez kirin yani. Belê kekalî tê çi vêjî divî warî de? Keko yani ev derdê me qedîme yani derdekî me dibe çi ilahiye ev tabiata me ye ev karaktera me neteviye û ez ê gotina xwe ji kesî neveşêrim. Qabiliyeta me û yekîtiyetine ye. Em nizanin yekîtî çi ye. Yani ji bo ku em bibin netevekî hevgirtî û ji xwe re hiqûqekî ava bikin û di nava vî hiqûqî de em hek berpirsiyartiya xwe bi hilbijartinê tayin bikin em îrada xwe teslîmî kesî nakin. Yani gava dil vê hişmendiyê dinêrî ev ne hişmendiyeke modernîst e û wekekekê Murat jî got ev hişmendiyeke mîrekan e hişmendiyeke eşîrî ye. Yani vega san ji bo çi devletekê ji xwe re ava dike? Ji bo ku hemû hêzê xwe teslîmê navendekê bike û dûre bi hilbijartina bi riza bistîne û were bibe berpirsiyar. Yani devlet ev e û destûr jî çi ye? Destûr jî hişmendiya vî îşî ye, vî karî ye. Erê me ji bo yekrêziyê li hev kir û em ê kar û barê xwe jî li gorî vê destûrê birêve bibin. Vêga yani ji alî fermî devleteke federe heye, ji alî fermî aparatê vê devletê hene, lê hê jî yekrêzî û destûr meselên gelek guncav û meselê bêçareserkirî ne. Yani ev ecêb e. Ez bim tenê yani ev gotin têr nakin û wekekekê Murat jî got yani rasteqînî ev e. Yani vêga Silêmanî tiştekî dinê ye, dinyayeke dinê ye û hevlêr dinyayeke dinê ye. Êdivir de yani navendiyeke hevgirtî kifşek wê nê înşa kirin. Êkutin navendiyeke hevgirtî yekrêzî înşa nekî tê çawa hinek herema otonom bikî, tê çawa eyaleta îdare bikî. Çima ez vê dibêjim? Bela ku başûr di nava xwe de ne devleteke federe ye. Ji xwe yeke navendî li Bexdayê heye, em ê yeke dîsa weke nîv navendî li Hevlêrya ji Silêmanî înşa bikin û em ê wan quweta yani ez dibe ku rast e dibe ku çanda me ev be lê me jê min nagire. Yani gava ez li înşakirina devletbûyînê dinêrim û gava ku ez dîroka destûra dinêrim ez dibêm kesî bi vê rêçkê kesî bi vê şêwazê xwe negihandiye wir. Em baş dizanin yekrêzî ji rizayê naye. Bi zorê tê. Hemû netev serê hev şikandine. Yani lê yani ême rewşeke wihayê jî kes serê kesî naşikî ne ya ji qebeta wî nagîje wî ji bo yekrêziyê. Yani ev e. Li hengekî wiha dernaye û kes jî xwe emanetekî kesekî nake. Yani ev yani tiştekî gelek balkêş e û ji bo em bêjin meşruiyeta vê rewşê divê ku em gelek sedemê qewîm bibînin ku em çima neweke xelkê ne yani çima. Ev mesele ne tele li başûr jî heye, li Rojava jî heye. Ez divê wî qebûl nakim. Li Bakur heye, divê min kiriye, ji min pê ve tikestine ye. Rûd ya min Beriya min tu nebû, bi min dest pê kir. Öyle yani lê ez ê tiştekî dinebêjim ji bo netev
ku yekîtiya netevekî tune be ew netev ne aktorekî siyasî ye em veya baş bizanibin hemû devlet hemû ê ku rêzin û ê ku siyasetê tayin dikin ku yekîtiya te tune be tu ji bo wan ne aktorekî siyasî û piskirêka te jî ne piskirêkeke siyasî ye. Bela em tenê ji dinyayê re lava dikin û bela ku heya îro rewşa me jî ev e ti kesî weke meseleke siyasî bi çeplê me û mesela me bigire bîne di navenda dinyayê de nîşan bide nekiriye nakeşî yani erê rast e ku yekrêzî û destûr tune be di wir de otoriteyek nayê avakirin. Ne otoriteyeke siyasî, ne otoriteyeke diplomasî, ne otoriteyeke otonomî, tiştek nayê avakirin bela ku me ji bo tiştekî li hev nekiriye. Yani ev dibe ku leşker wê nîvê min, nîvê wan ê min be, nîvê wan jî ê te be. Yani ev çi ye? Kê kare vî tiştî bi nav bike lê mixabin û haye û em ji van tişta gelek tiştên serê me em encam jî dernaxin. Yani bajar çûn ne bajarê me bûn qey vêga navî nehate bîra me mat bên bajar yani piştî ku ew referandumê heştê şabî hatin destanên ser Kerkûkê yani em dizanin ku Kerkûk û Erbîl û Silêmanê neyek bin yani te hezar carî otonomî bikî ji wir devleteke serbixwe dernayê. Yani ev ne lîstikê ku kes ku bi me dilîzin. Ez bim ev xusûsiyeta me ye herkes ji vê xusûsiyeta me istifade dike û ji bo vê xusûsiyetê jî em tiştekî nakin. Lê ev gava wê zanîngehê ez bim cidê ye. Ez bim gere li her derê ev mesela yekrêzî û destûrî ne tenê ji bo başûr jî weke manîfestoyeke di nava Kurda de were münaqeşe kirin ku hişmendiyeke netewî çê bibe. Em hukûkekê digerin. Hukûkekî ku herkes bi nas bike. Dore em ê karibin wê kî li ser vê hukûkê desthilat bar be em ê karibin vê münaqeşe bikin. Bele. berî ku em derbasım du cümle dixwazim tiştekî bêjim eger îzna te hebe. Bele kerem ki. Kekum tas. Tabii her millet dibe li gor rewşa xwe vê konsensûsê yekrêziyê bibîne. Yani gava em rewşa Kurdistana Başûr din berxwe du sîstem ji xwe hene ji xeynî îro yani qasal derbas dibe. Yani bi ordiyên xwe, bi îstixbaratên xwe, bi asayişên xwe, bi îdareyên xwe yani yek navê wê em müdüriyeta a perwerdê be ama wekî wezareta perwerdê a vî alî ya a wî alî kar dike. Yek jî wezîr e ama yek jî nizanim müdüriyê giştî ye. Yani ew di fiiliyatê de ew du sîstem bike masî ji xeynî wan perçeyên ku li dervayê vê îdarê mane Kurdistan aqwas perçe biye. Yani Kurdistana Başûr anam dibêjin Kurdistan çar perçe ama Kurdistan Başûr tenê 5-6 perçe ye yani. Her perçek bi navendeka dinê ve girêdayê. Îje ev muhtemelen piçekî ji ew jî te yani gava destûra ku tê xwestin dewleteka merkezî bê ava kirin ya homojen ya merkezî weka ku yani aliyek naxwaze desthilatên xwe berjewendiyên xwe menfaetê dewrî êdinê bike ya jî merkeza êdinê bike. Ji ber ku her du alî jî naxwazin wan desthilata heyî bi temamî ji xwe yani ji xwe berdin wekî ordî asayîş derê tiştên dinê loma jî yani li hevatinek çê nabe yani wekî mesela dibêjin ya hemî ya hîç. Di Tirkiye de gotinek heye pirtê ew dikin tedî Tirkî tê gotin ya hep ya hîç. İşte ji devla ya hep ya hîçê
sistemek bê anîn ku yani sistema eyaletî bi hikûmetên eyaleta hebin wekî Silêmaniyê li Hewlêrê li germiyan em bêjin li Şingalê ya jî li Êzîxanê ya derê din gava hebin gelek beşên desthilatê ê hikûmeta wê mintiqê wê teslîmî wan bin yani wekî asayiş mesela wekî ewlekariya daxilî em hinek bütçe hinek karûbarê din yê belediya yê îdarekirin yani evan hemî karin bê tespîtkirin ku numûneyê wan di dünyayê de pirin tenê wê çi be belkî orduya merkezî yani a federal ya jî we em bêjin hikûmeta federal a ku siyaseta giştî dimeşîne yani a ku mesela wê müdaxeleyê îdareya Silêmaniyê ya Hewlêrê ya filanê ya bêvanê neke lê siyaseta giştî ya Başûrê Kurdistanê bimeşîne bi dîplomasiya xwe û bi peywendiyên xwe dinê bi orduya xwe bi îstixbarata xwe çi be yani konsensûs li ser esasê ku yani nebe ya hep ya hiç hinek tişt ji wan re bêberdan ji van devera re hinek tî jî ew ê ku pir yani heyatî ne û ne rasterast eqwas giringin ku yani illa di destê devera de bin kare tekeve para hikûmeta ya federal ya başûr yani ev kare konsensûsekî bîne yani çünkü îro ev bîst û çend salin konsensûs çê nabe yani bele ez divêm em li vir bisekinin ji ber ku mijarê me pirin lê tenê ez jî dixwazim tiştek balê bikişînim noktekî din xalekî din ku em piranî behsa dualî û duserîtî û mesela yekrêziyê de dûr de em piranî ew dikilê di mesela destûrê de bifikire 30 sal berê eger ev destûr bata guherandin li gor welatên hevdem destûreke medenî ya mav û berpisyariyên mirovan ew bûna ew jî ferqiyetek bû ku millet ji welatê xwe û bêjin ji Kurdistana xwe û ji destûra xwe hez bike ew jî karibû bibûna ew e ku milletê bigihîne hevdû û li hember dunyayê jî yani bêjin destûra Iraqê li gor destûrên hevdem gelek di van wara da gelek paş da ye em derbasî em na dîsa li başûr bimînin lê em wa Kurd derbas bin wek hûn dizanin beriya 4-5 roja du xortên Rojhilatê Kurdistanê ku penaberên siyasî bûn çûne li ber biroya yekîtiya Netewên li wê derê xwestine ya ku karê penabera dinêre xwestine mav yani alîkarî bigirin gotine eger hûn alîkarî nedin me em ê derkevin derve em ê xwe bişewtînin û wisa jî kirine û yek ji wan xwe şewtan tabi ev balê kişan ser mesela ku em ji bîra dikin her tim Tirkiye divê zam 3 milyon rojavayî li cem hene bibên 4 milyon 5 milyon werhasıl Awropa watê 100,000 diçe çin welatê wan dunyayê radikin balê kişan di vê rewşa lawaz da ya Başûrê Kurdistanê de balê kişan ser penabera rewşa penaberan û rewşa Kurdistana Başûr di wê çerçevê de hûn karin çend gotina bibêjin ez kek alî heşte bipirsim Keko yani rewşa penaberî yani rewşeke kambax ya insanîtiyê ye yani ez di wê baweriyê de me kes ku ne mecbûr be ji welatê xwe ji mala xwe dûr nakeve naçe xwe muhtacî kesî nake loma divir de çi dibe bila bibe ew jî li gora qeweta meriv dibe ku em xwedî li wan derên ku nebe em hestê wan fêm bikin ne ku em bi hinek hewldanê tund bi ser wan veherin da ku xwe bişewtînin ev bi rastî jî nayê qebûl kirin lê yani weke nûçeyeke aktûel derhekê vê de bela ku tê malumatê min tune ne tenê ez ê vê daxwaziyê yani ez ê vê tiştê bêjim û bixetînim Bele kek Murat tiştekî ku tu bêjî tabii mesela penabera gelek aktüel gelek welatan û pirsgirêkeka girin de yani
انسان بمليونان دركتنا بسد هزاران لهنك ولا طال هنك درا بمليونا ببنبي يعني باركي قالك جرانا ونتوينيك بويجي دناف مسألة دنا عما لأم دبينكو يعني بيروقراسيا نتوينيك بوي ولاتنكو اساس پشگیرو آلی کاری درن نتویک بریش بو پنابرانه گلک جارا يعني برپسیاریان خو بجی ناینن دو وقته ده بجی ناینن ترا خو بجی ناینن اف ببینه به يعني دنابنا وانو حکومت هرم ده یاجی ای دولت ده هنك نلهفيانو او تشيتكن تشتي وها يعني اف بس جريك خلاص نابن ليش آلي دنيجي باشور كردستاني هاد بيجيم يعني هنك تشتهنك حكومتها كردستاني يعني خلقي كردستاني يعني قال لك آلي هنك يعني حكومته بارتيين كردستان باشور هي حساسترن لخلقي كردستان باشور مثلا بنابر هذا مثلا خلقي يعني كردين جيران يعني انا قال لك ايكو هاتنا بونا بنابر نتنی عربن یعنی تمام جا افغانستان جی بلکه جی ایران جی دردنات اما جی هر چهار پرچه کرد جی هر سه پرچه کردستان بکیم آسیان کارم بیشن یعنی جی سوریه و جی سری ده جی ایرانی و دردن یعنی هاتنه پنابر و پریوان جرج روجافا هاتنه لوان درا بجیبونه گلک جرا هم دبینه یعنی هم جبال خلق کردستانی هنک آوه یعنی پرانیا بیشن تیوه نقطه کو yani gelek jara beçare diminin bealikari diminin kara rev şawan baştır be yani terenak ama ana bejin qat alikariya van nakin tabi ne raste yani halk alikariya van dike hükümet jalikari dike le tişte ku xiyad be yek je ev alikari terenake yani dibe hükümet axo bu parlamento yaxo bu gelek Kurdistana başur zedetir yani sistemin uha بویاوی بیدیتی که کاربن زدتر آلی کاریه بکن یا دیاجی تشتک هیا yani gelo mafya penaberiye Kurdistana başur çıkas kanuniye çıkas dibin garantiye de yani ana her velati dedi insan ten jwelata ki derevin jber jiyana xwe jber cezayen gran jber şerran jviyawi ten velata gidin dixwazin يعني پناه دبن و دخوازن لوی داره بشین حتی کارن و گرن ولاتی خو یا جیب دوامی دمینن يعني قاواتين دبي يعني حتى جمرفت فرق وان ولاتين بري دم فسلام ما فو ازاديه وامكان هذا حتى امكان هي تنبه يعني او ما فو ازادي بيدان مثلا من قالك جراب بيستيكو يعني دم مثلا قبول كنا بنابرن كرد يعني جبرچه دني جروجاوا وبلكي جباكور جدري دني ده دزگين كردستان باشور نه اخواس يعني خو بخش نه اخواس دلخوازن وكي قالك جارا يعني نرازيبوني نشاندن يعني احمال دكن غازني وها هنا يعني طبي از جبوك ندنا مساله دم نكارم ادعاء بكم اواني من تني تشتي من بهيستنا تشتي تين قوتن مش مديا خوندنا يعني اوان احمال و امبيجن شاف قرتن و بلكي فنكرنا امكاني برفراتر هنك بنابرا مجبور دكن كو يعني هي بچاره هي بامكان بمينن حتى بقي جنبان نقطه بلكي هنك انسان خو بشوتينجي يعني اد بيجم يعني قلتنا كسروك كردستان يبري برز مسعود برزاني ابو يعني كردستان مالا هر كردكيه اف شعار دبد جياني دلور براسيجي بكار بينا يعني اف قلتن هيا اما يعني ازانم قالك انسان قاوا دارن كردستان باشور بوي خير هاتني خنا بين يعني واف جدزگه و جوا پرتر بکی دناف خلقه ده هبه یاجی د چرچوکا نظم اف دزگاه ده هبه اف مساله دبي جاري كادن يعني لي بين هرتنو جنوب يعني موقفك نو باشتر بستندن بله tabii ve balıkşan ali penaveran eji balık piçek ali başure kursane derle binerim ku nüfusa wan ve erdewan ku diyare و بفكرن كو قال كاس او جين كو نها عراق دستا يا سري او جي كو مناقشه بون او فيداوي
جنوبا işgal kirin ji Kerkûkê, Mahmûrê ji Xaneqîn ku ev ku hinekê ku bar kirine hatine alî din îca bêwî Erebên ku hatine û Kurdên taybetî jî Rojava yani bên li gor nüfusa wan hejmara gelek mezin behsa 2 milyon 3 milyon penaberan dikin yani penaberên hindir û yê derve û aboriya wan jî diyar e û hetim jî zext û ewa ew ê ser wan e ya hikûmeta merkezî bi rastî jî karê wan jî pir zehmet e yani ez nebawerim ew alîkariya ku Tirkiye ji yekîtiya netewan digire ji bo ew ê Başûrê Kurdistanê karibe ji ofîsên bibêjin penaberan yê nav dewletî digire yani di wî warî de reqem ew tune ne lê bêjin texmînê meriv belê em derbasî mijareke nû bibin em piçek lez bikin Parlamentoya Avrupayê rapora sekinandina gotûbêjin endametiya Tirkiyeyê pesinand yani bêjin Parlamentoya Avrupa biryar da ku endametiya Tirkiyeyê bê rawestandin ev gelek cara bû mijar gelek cara hat münaqeşe kirin kam bisekinînin nesekinînin werhasıl sekinîn ev sekinandin tê çawa têkek elê yani ezim mesela Yekîtiya Avrupa'yı mesela penaperaya yani jwê ditirsin û weke qozekî destê xwe de li hemberî Tirkî ya bikartînin dibe em ê rawestînin û narawestînin û Tirkî jî her tiştî destê xwe dike biya wan nake biryarê wan biryarê mahkeme wan qebûl nake yani bi jî têkiliyeke ku ne Avrupayî yani ne ji fikriyata Avrupayê ne ji hukûkê Avrupayê nayê rewşa helbesta Yekîtiya Avrupayê helbesteke siyasî ye û ez bim negirê dayî têkiliyê Tirkî û navê çi ye Yekîtiya Avrupayê ye siyaseteke ku ji bo mesela penapera ku ew penaperê ku Tirkî dibe destê min de û tu min dayîn dibe ez deriya vekim ha ho hûn ê perîşan bibin ji bo vê meselê manûpule bikin ya jî bazariya ser vê meselê de ez bim têkilî dimeşe û ez nebawerim bi Yekîtiya Avrupayê ku ev mesela Sûrî û penaperê nê çareserkirin ku li hemberî Tirkî biryareke qewîn biryareke ku em ê jê amil bibin biryareke ku were tetbîqkirîn bistîne wê van manevra berdewam bikin bila ku ew tiştê ku Avrupayî weke asteng dibînin ew tişt hê nehatine çareserkirin û çareserkirina wan jî ne destê wan de ye derbayê wan de ye loma têkiliya xwe bi Tirkiye re weke qertê zer nîşandayîn yani qet qertê sor nîşanê Tirkî nadin wî ji lîstikê nabêjin lê Tirkî bi her halê xwe heq kiriye ku ji vê lîstikê bê avêtin yani çi ye yani namzet bûna endam bûna Avrupayê ji bo vê Tirkî çi dike nexasin van 10 salê dawî de tiştek nekir ji bo ku nebibe Avrupayê jî her tişt kir ev gelek eşkerê lê dîsa Yekîtiya Avrupayê tenê qertê zer nîşan dide qertê sorna Kek Murat wê çi tesîra têkiliyê Tirkiye û Awropa bike vê biryarê bi rastî yani ya jî wê gava ez bi vê pirsa diya jî bikim bi vê gava hane wê gava duyem çi be
يعني نها جارك اساس دبي مرا براستي تجمع برسي من هي باش فهم نكريك يعني ياكل او دخوازن راوستين چیه يعني تركيا نه اندامه تركيا وقتك يعني داخواز بو كريبو كبا اندام و برنامج بو يات بو چيكرين كو يعني يك بيك دوسيا دات نفكرين كوان دوسيا همي جيب که دستور خود الولات اخوه پشتی خلاص بون ببا اندام يعني ولا نقطه اندامتيه لوی در ماو قالك ولاتن يكتيا اوروبا الهمبري في ما اندام يعني تركيا ببا اندام الهمبري في رادوستيان وهات نقطه وها كو بشتي اف سياستا حكومتها اك بارتي و اردوغان بو سرو كومار وسيستما نويا سروكاتيه هات يعني بتمامي او كارا وستيان شوي يعني محتملا فورماليتا الجي معنا يعني هين كسي خوفنكشن يجي كس رد نكريه محتملا بار اوروبا بارلمان اوروبي دخوزه او يعني وقت بيجي رسمي بي لغو كرينكو يعني اذا يعني بيجن دانوستندنك بازاريه او تنبه يعني بروسيسا براندامتي ددن سكناندنا بله يعني وقت يعني او اذا بيراوستاندن إيجا أفياش خو يعني حكومة يكتيا أوروبية يعني هي سريدة وي وقت شيء هاي جا هي برتر بشتيكو يعني أو دبينين كو تركيا جنيتا كاوي داخوازا كاوي هي جانا كاوي أكو براستي ببا عندما يكتيا أوروبية نمايا هي رحتر يعني تشتكي وك بريطانيا يعني مثلا بيوندين تجاري ده جمركي ده وبيوندين دني ده ين كولتري دني ده بتركيا را پیمانه که تایبتیها او گمرک بیرلی شو تشتک هيا لتركيا بكتيا اوروبا را باكي دفي چرچوه ده قازن هنك تشتافره بكن و اندامتي يعني رابع باورتكم بريارا يكتيا يعني بارلمانتوي نگوتن الداوية يعني او وك شيورمنديك يعني پیشنیارك يعني جي برياردريه نه داره وكيك عليكو قرطة زرع اري بس يعني نجي برياردان ايش يعني وكي جيكي هين حكومتين بيجن اي كتيا اوروبا كونسيا اوروبا يعني لوان دراي بريا بيدان لوان دراي نيدان يعني وي باوريا من يعني ولي دالقان دي بهشتن حتى كو بپیمانه کردن يعني تركيا نابه عندما يكتيا اوروبا انا نكو يكتيا اوروبا تاني هنك ولات ناخوازن تركيا بخوا اقواس هيجانك وداخوازك او بيرتونيك بما عندما يكتيا اوروبا يعني جوهرتني دخوده شيء ناكد في مقبول بكن يعني او ممكن جاليه دني بقناعه من امريكا ناخوازك يعني تركيا بما عندما يكتيا اوروبا ايرو بريطانيا دركدر باي بريطانيا جناخوازه يعني شرط انكو تركيا كاربه ببا عندما يكتيا اوروبا يعني هما قتنا معنا دبي يعني ام فيها ببينن ليه محتملا يكتيا اوروبا جبوك يعني تركيا هيجي وردتر نرى تكليه خوي تجاري ده ودوام تكليه مثلا عندما تيام ناتو هي او تشتين عسكري او تشتيكو امهمي بزانن كو قالك جنيز تركيا باوروبا بامريكا بدريدن وغريد ده جبوك اوز نبترن يعني جهرنا كفن زلال نبينن يعني حتى نين النقطه كاكو تركيا جي بي راضي و پیمانه مشترك او في او بردوام بكن يعني وك علي فكري جيجو يعني براستيج يعني قرطة زرزة النار يعني قرطة صور تجاري تنه حتى دقالك جيادة إيصال مدي مثلا بايزي قوتن أمي تدبيرة إذا أمي الهمبري تركيا بستينين وهاكريا قوام هاتن بهاري أدبيجم قي هنا كاجي كتيا أوروبا يشو شيرت الوكر قوت هون أوها بيجن هناك الرفورما بيجن أمي بنجيبوا أمجي كاربن بيجن باشا مد دوسيا خدا أمي تركيا بشوبينين يعني اقل دنوان حتى اكو يعني تشاوا او كارم بهافرا بشوبين وبردوام بكن يعني ليستك كتي ليستن لي هي ايرو باشتر خويابيك يعني انجام باندامتيا يكتيا اوروبا نما دبا يعني بله ادم اب مجار ام زيدا او نكم جبركو هي كلاك مجاري ما انا
و ev çîrok diyar wê dewam bike Konseya Avrupayê û Komisyona Avrupayê vanane ji wê deshilattirin ji parlamentoyê deshilattirin û Avrupa yani belkî ji bo Amerîka awayê stratejîk Tirkiye mihîm e lê wek hev peyman wek hev kar bimîne lê ji bo Avrupa hîn mihîmtir e xeynî wî ji bo aborî jî hani sedî pêncî şêst aboriya wan direkt bi Avrupayê ra ye û yani taybetî bi Almanyayê ra belê taybetî jî bi Almanyayê ra ji xwe wek ku tu dibêjî şêwirdarî jî piranî Almanya dike yek ji raportörê Tirkiyeyê Yekîtiya Avrupayê digoyî dîya ji derdê Tirkiyeyê eleman dikim îdî wisa nabe yani min beriya werin civînê telefonê Almanyayê dikim min divê qêwe meseleyê hel kir yani mesela vîya wê hel nabe divê gere min jî hin gava bavêjin yani îfşa jî dikir belê em derbasî xaleke nû bibin yek ji navdarên mafya ku dewletê re hevkarek ku niha li derveyî Tirkiyeyê li Emîratên Erebiyê yekirtî dimîne ji ber nakokiya wî ya bi Wezîrê Navxweyî Süleyman Soylu heta niha heft qaset derxist gelek qirêjên dewletê deşîfre kir ya herî girîn di qaseta dawîn de çawa di rêveberiya Mehmet Agar da Kurdên welatparêz û sermayedar dane kuştin îfşa kir. Belê ev mijar li Tirkiyeyê niha pir tê münaqeşe kirin heta niha qaseta hefta derket vîdyoya hefta derket kekelê te ev komenûçe şopand tu çi dibêjî çi qewmî ku peker dipeyve ez lim ev peker ji nişka ve vatişta nabêje dîsa zê beriya ku ez gotinê xwe bêjim ez ê bêjim ez ne bi zanenekê diaxivim ez jî şirovet dikim yani gava însan tiştekî şirovet dike behsa xwe dike analîz behsa kirina tiştê dinê ye lê şirovekar behsa xwe dike yani ez ê behsa zanîna xwe bikim ez bim di 15 Temûzê de 2016 gava ew darbeya FETÖ'cüya têk çû di wê şevê de di kesa li hev kir Tayyip û Xulûsî Akar û dûre jî ji alî siyasetê ve ev tişt formüle kirin û bi şeklê Cumhur İttifaqî jî desthilatdariya xwe heya îro ajotin. Ez bim ev nerazîbûna peker û mukirhatinên xwe di nava tifaka Cumhur de bi hev ketine. Yani ev ne mesela yekî mafya û devlet daye dûî û çûye ev dû tolhelandinê yani camer dû heyfa xwe digere na ne ev e gava ku em min van vîdyoya baş temaşe dikin kufşek û ev divir de projek heye fikrek heye û şerek heye û ev şer jî di nava devletê bi xwe de ye di nava em ê bêjin çi bi gelek tişta têne nava ew kirin ji wan re dibe ulusalcı ji wan re dibe Avrasyacı ji wan re dibe mavî watancı û di nava oldar û AKP'ya de ye ev şer gava meriv aktora dinere jî wiha ye yani îro tiştekî nê derket balê li Ankarayê mahkemek biryara berhata Mehmet Agar betal kir yani divir de tiştê herî girîng ew e li Tirkiye bela ku em kodê Tirkî dizanin em kevne şopiya Tirkî dizanin bela ku ev mahkeme pir mahkemeke adîl e ji bo vê ew biryar nestandine qeweta tenê devletê heye
ku ji mahkema biryara derxe ev jî wê nîşan dide ku êdî wê şer fira bibe bi her hewaliyê xwe bela ku ev mahkeme yani biryara vê mahkemê Mehmet Agar û ew kesê dinê bê parastin hişt yani li holê man yani meşruiyeta wan statûya wan hukukî êdî ne kifşe ne diyare ku wê çûwere serê wan bi rastî jî gava meriv li anketa dinêre jî desthilatdariya Cumhur gelek raya ew hunda dike serokatiya Tayyip jî ne hewqastê parastin li gorî hinek anketa em bêjin şaredarê Ankarê wê İstanbulê jê pirtir raya bistînin û ev jî rast e ne ku xelet e yani desthilatdariya İttifaka Cumhur gelek lewaz bûye ez vê çima dibêjim ku ne hewqa lewaz bûna kesî veya weke fersendekê dernedixiste pêşiya xwe nedixiste rojeva xwe ku ez vana kişa tînime bahev dibêjim ji bo hêzbûyîna nava devletê du hêzên devletê bi qirka hevgirtine û ez bi wê dû û dirê jî neçe çima neçe ji xwe destûyê Wezaretê Karê Hondurên destûyê Süleyman Soylu girtiye peker wî karizma wî bi erdê ve hişt popülerita wî bi erdê ve hişt ev ya wê hikûmet lê xwedî derê ya jî wê vê krizê çareser bike loma nikane di nava xwe de êdî wana veşêrin û bi rastî jî muhalefeta Tirkî ne muhalefeteke dînamîk e ne muhalefeteke ku em bêjin amilê bide gelên Tirkî û tiştek bibûna jî wê ji vir bibûna û wayê ji vir derket qelîştekek çêbû wê gelek av di vê qelîştekê de biherike fikrê min ev e Belê kek Murat taqet vê bûyerê şopand tu çawa şîrove dikî Bi rastî yani ji derve tabii şopandina wê gelek zehmet e meriv karibe baş hem yani welê çerçeva ku hinek bûyerên ku ez hejê heme hinek dedî me bihîstine berê bûne wek mesela ku te behs kir yani ew kuştina Kurdên salê not û şeşa salên notî de yani duwan dema de piştre mesela Susurluğê derket wê çaxê jî bûyerek bi vî awayê hebû yani mesela behsa tasfiyekirina mafyayê ji nav dewletê û dewleta Kûr û Giladiye û tiştê we hatin kirin îro jî yani bûye menê bûyerek weka vê lê yani li gor ku siyasetmedarên belkî desthilatdarên herî bilindên berdestê serokkomar bixwe jî didin nîşandan ku yani ji hezara yekê van tiştê gotî rast bin felaket e yani şîrovekarên Tirkiye bixwe jî didin nîşandan ku yani ji bûyera Susurluğê gelek berfirehtir e wêdetir e ez jî li gel kekfikrî behsa ew ê kir ki yani mesela di nav dewletê de xuya yani hêzên hinek navendên nav dewletê hesab bi awakî dixwazin ji hevdû bipirsin û hevdû tasfiye bikin û belkî hinek tişta li gor berjewendiyên xwe biserxin û hineka têk bibin di vê çarçevê de muhtemelan têkirin lê ji bûna ku ev di raya giştî ne münaqeşekirin yani yekî ku îfşa dike van mesela behsa mala xwe dike behsa zarokên xwe dike ku çawa hatine tehdît kirin û çawa em bêjin ew xwast aciz biye loma van tişta dike falan yani wekî ku meriv yani nebêje filan aliye ya jî filan sebebê siyasî ye herî baş e ev yani ê ku van bûyera di nav mafyayê de ê ku carna
yani وەکی تەتک ئینسانە کارتێنێژی ئەوش دەبێژین yani ya psikolojiya wan nebaş e ya ji meselekê li hemberî nasek ya jî xizmekî wan hatiye kirin ya ji wê aciz bûne loma bi vîya wayê dikin ama yani diyar ku bûyer ji wê gelek wêdetir e ê ku alîkarî dikin hene ê ku belkî agahiya didin ê ku piştgiriyê didin cesaretê didin hene ev tiştên kirin tabii em bi vê rewşa xwe em nikarin zanibin yanî ji van bûyera bi rastî kîjan çi qas rast e û çi qas em bêjin têkiliyê wan bi hev hene wana ji hev derxin û ne wazîfa me ye jî bi rastî yani ez gava lê dinêrim lê yani ya esasî ez dixwazim vê destnîşan bikim yani li Tirkiyeyê ne ji nihade ji gelek kevin de devleta Türkiye yani ji bo ku nebiye devleteka hukukî ya demokratîk ya şeffaf her gav yani aliyê devletê yani wekî devleta xuyakirî û devleta Kur devleta yani ya binî ya nexuyakirî û a nexuyakirî hemî cara xwedî îmkan û desthilat û alavên neşerîyên yên ku veşartînek rêjin bi saya wan karibûne yani di ser qanûna re biqevêzin xweş qanûna dûr bixin bêqanûniya bikin û hinek tişta bimeşînin ev zamanê berê jî hê wexta ku yani du kamp hebûn yani Sovyet sosyalizm û kapitalizm hebû yani tiştên organizasyonê wiha di çerçeva NATOyê de di çerçeva yani her du sistema de sistema kapitalizm ku dihat gotin yani Amerika ya CIA ya jî istihbaratê welatê din û taybetî wekî organizasyona NATOyê yani li hemberî sistema din behsa avakirina gladyoyan avakirina bêjin dezgehên bi vî awayên bin erdîn dihatin kirin îcekava li hemberî hev karên ku divê neyê eşkere kirin karên ku divê hesab qanûn ya jî mehkeme nikarin ji wan nikaribin pirs ji wan bikin û ceza bidin ya jî rêl berbigirin gelek cara karê qirêjê neşerî ê veşart dikin wek mesela qaçaxa eroîn û ya sîleha û tiştê dinê û yani ji ciyên reş em bêjin bütçe û peretanîn ku nikaribin bên şopandin qanûn nikaribe rêlber wan bigire ev tiş dihatin kirin lê piştî ku sosyalizm sistem ji hev ketin ew şerê sar xelas bû yani wê çaxê xuya bû yani NATOyê Ewropiya Amerikayê ev sistem gelekê wan dev jê berdan lê di wê evê de diyar e ku Tirkiyeyê beşê sistemê yê navxwe nexwest leğw bike yani nexwest bifeşilîne û pûç bike ewan wekî Tirkiye rabûyî de berpirsiyariya vî îşî girtin ser xwe heta em dizanin wê wextê gelek yani kadro û alav û organizasyonên ku di çerçeva NATOyê di destekîşa debûn evana ji xwe veqetandin teslîmî Tirkiyeyê kirin û diyar Tirkiye ji wê wextê heta îro van tişta tîne ev karên yani yê devleta Kur gladyo mesela qaçaxê eroîn û sîlah û van tiştê ku tên îfşakirin tiştê wa hene ku ev gelek cara îmkanên غیرî qanûnî didin desthilatdarên ku desthilatdarên jî yani û alavên ku ew bikartînin bibe nebê ew kadro ji bo karên qirêj dikin ew xwe jî dikevin nav karê xwe ya ji bo şexsê xwe jî dikevin nav qirêjî ji bo îmkanê malbatî ji bo derê din dikevin nav van tişta û dewrekê bi hev dikevin ez van xerî şerîyeta yani ku dewletekê dirizîne dewletekê eqwas pûç û bêîtîbar dike piranî bi girê dim ku yani pirsgirêka Tirkiye ya herî mezin ew e ku nikare bibe dewleteka hukukî ya demokratîk ya şeffaf ew jî yani pirsa esasî ya vê meselê ew e ku naxwaze pirsgirêka Kurdî çareser bike yani îro pirsgirêka Kurdî bi rastî îradeyek hebûna çareser kiribûna yani bahata nokta ku yani Kurd pirsa Kurdî nebûna pirsgirêk di çerçeva Tirkiye'de ve yani ne qas muhtacî
Avan tiştên devleta kur û karên qirêj û birêya em bêjin tiştê geyri kanûnî kuştina însan û şewtandina gundan zamanê berê dem zanin mesela behsa 4000 gundê Kurdan hat kirin ku hatin şewtandin behsa kontrgerîlaya hat kirin ku çi kirin em bêjin ew însanên ku di dema salên notî de hatin îfşakirin hatin kuştin di nav devletê bi xwe de mesela behsa kuştina Uğur Mumcî îro cardin tê kirin ku dibe filan kes hatiye kuştin yani Türkiye eğer pirsgirêka Kurdî hal bikirana yani îro gelek bi rehetî karibû xwe ji vê sîstema dewleta kur ya Gladio ya ku di nav qirêjê de ya mafyayê re têkil hev biye karibû xwe tasfiye bikiran yani mesela mafya li her derê heye li İtalyayê hebû rêxistinên ku sûca dikin li her welatî hene lê hema em dibînin yani dewleta demokratîk ya hiqûqî ya kanûnî şerê wan dike hatiye îro wê noxteyê ku devletê ku demokratîk û hiqûq devletê hiqûqî re şerê wan dikin lê li Tirkiyeyê hergav yani devlet û dinêrî di nav de di wê bataqê de qirêjî dibe rûyê wê riziyayê qirêjî yê çamûr yê pîs derdikeve meydanê yani bînek û pîsek tiyeka gelek mez derdikeve ji çareseriya pirsa Kurdî ye û yani ji bo ku meseleyên pirsên esasî yê serî de pirsa Kurdî nayê çareserkirin berî not û şeşa wan dere susurluk derket wayê xuya dibe ku xelas nebû tasfiye nebû berê digot hat tasfiyekirin û habû lê em dinêrin yani hema aynı insan îro cardin di wê rolê de di wê meselê de derdikevin hemberî me yani ev heta pirsên esasî yên civakî esasî yên Tirkiye yani çareser nebin û nebe mesela dewleteka hiqûqî ya demokratîk ya şeffaf ev pirs yani ev mesele bawer nakim ji meydanê ranabin her carê wê belkî têkeve devê destê vî alî ya wî alî navendên ku devletê îdare dikin ama wê her berdewam be Belê em derbasî mijarek din bibin Wezareta Derve ya Amerîkayê bi şandeke ji bürokratên bilind roja 16 Gulanê serdana Rojavayê Kurdistanê kir. Şande ji cîgirê alîkarê wezîr Joy Hood, cîgirê alîkarê wezîr û nûnerê taybet ê ji bo karûbarên Sûriyeyê Amî Katran, cîgirê nûnerê Sûriyeyê David Bronstein û dîrektörê Encûmena Asayîşa Netewî ya Koşka Spî bo karûbarên Iraq û Sûriyeyê Zehra Bel pêk dat. Ya girîng ev serdan resmî bû û cara yekem e di rûpela Wezareta Derve de civînek bi vî rengî tê diyarkirin. Di rûpela Wezareta Derve de du tişt tê gotin ku dewleta Yekbûyê Amerîka wê heta xeteriya Daişê li herêmê hebe wê alîkariya wan berdewam be. Ya din jî ew bû dewleta Yekbûyê Amerîka ji bo pêkanîna çareseriyek li herêmê pêk were wê alîkar be. Niha pirs ev e wê Daîş kîngê biqede ya jî bibêjin Daîş li gor Amerîka jî xeteriya wî nema wê Amerîka heta pirsa rojava çareser bibe ji bo hevpeyman yani hevkarê wan ê herêmê bigîjin yani alî ewlekariyê de hin temînata bigirin wê bimînin. Pirsa min ji kek Elî Spas keko yani Amerîka heta kîngê wê derê be ya herê hiç xwaz vê Daîş heta biqede yani wê heta kîngê yani bê normal gor hineka talûke nemaye. Karesi vê roj Trump got nemaye ve em diçin. Eger heta Biden heyan ha. Herê got Trump wisa got û got em diçin çûn. Lê yani niha wê dîsa wisa bikin an ji bo ku bibêjin Rojavayê Kurdistanê bi hindikayê bigîje statûyekê an bibêjin ewlekariya wan û hebûna wan yani temînatekê heta bigihînin temînata wê bimînin.
طيب ام شروبات كم كاك عليه اري مشروبات كن راستو يعني دفرت تشتي كوبالام دكشينه جي شوازا ترامب بقتيا امريكا ادي تشتكي اشكالتك تشتكي فرميتك لي يعني اف شوازك نكو استراتيجيا وانا اف داخوازا وانا ياجيوي بمينن نمينن ev naive mane teçi mane edi eze ve ha tekili değinim. Yani ev şekli tekliyeye le ev astenk ve çağı ne çare serkirin merkare ditişta beşe evji gredayı daişe vekeku uncd zanin le rojava kıymeta Kürda ji Kürtbûyîna wan nayê em xwe nexapînin û di nava Sûrî de ji rola ku dilêzin ji wir jî nayê tenê di nava şerê Daîş de bi rastî jî probandeke mezin meşruiyeteke mezin derkete holê weke sembol di nava raya giştiya hemû dinyayê de hat qebûl kirin ku erê Kurda di şerê Daîş de şerê dijî Daîş de fedekariyê gelek mezin kirine û divê ku em vê minneta me em bicî bînin ji bilî wî ji bo min ji alî stratejiyê ve tê tiştekî ku ez ê pê qayîl bibim yani bi tekiliya Kurda û Amerîka di nava Sûrî de û nexasim di şexsiyeta Rojava de û nexasim di şexsiyeta wan aktorên Kurd de tiştekî ku miqanî biketinê yani em dizanin ku dinyayê de berjevendî hene yani erê yani hinek ahlak hinek etik hinek çand hinek nizam çi hene lê ev têr nake ku hinek kes bi perê xwe bi leşkerê xwe nizam çiyê xwe herin hû hewara yekî ji bo olandayîneke wiha ez bim rewşa me ne müsaide lê bi şeklekî Amerîka hat daxilî nava şerê Sûrî bû û weke nîv müttefîk ku veka dixwaze wî müttefîkî normalîze bike bi Kurdaran tekilî dayînê wê ev tekilî berdewam be lê heya kengî yani ji bo çi dest pê kir ji bo Daîş heya ku xeternaka Daîş bê bertaraf kirin lê xeternaka Daîş wê çawa bê bertaraf kirin yani rojlata navîn hemû weke dinya zane ji sedî not oldarin û fanatîkin yani ne heneke yani di bahsa Afganistan û Pakistan jî bikî ji xwe İran bikî eloma ez di mesela wê kengî Daîş ji holê rabe û yani berdekdayîna Amerîkaya li hemberî Daîş ve heya kengî bidomîne di vê meselede rastî ez tiştekî nizanim û ez nikarim tiştekî bêjim. بله كاك مراد تشتكي قلت لي زاد بكي yani elbet bahatına Biden guartine mühim çebiye u guartinci eve yani dema Trump da yani siyasete ku merv nikar bu peşbini le bike hebu yani işte hatta derece ku yani çerçeve peyvendiye ne bejin serokmarê Türkiye û Trump da peyvendiye şahsî karbut tiştek bûna ku yani pir giring yani bi qedera Kurda ve girêdayê bûna mesela ew herî dawî berî ku yani Trump here ew şerî mesela girê spî û serêkaniyê wan dera tiştek derket û Tirkiye ket wan devera tevlî wan hevalbendê xwe çeteyê Suriye'yi yani eğer Trump buna yani bavar nakim ev buna mesela Biden buna naha ev der deste Kurdana bu yani ne mümkün bu
قناعتا من کو بايدن يعني قبول كرنا كابفي اواي جي تركيا را قبول كربونا كو اوتي كيفن ويدري تشتي وها يعني ابا قال جرينجن طبعا تشتي حياتين يجبو كردا بلكي بتشوكن جبو امريكا يا جبو دولتها كادنا ما جبو كردا قال جرينجن يعني بكي ماسي امي نبينن يعني مريت بيشبيني بكاش اوروبي فاكو يعني امريكا كنت فكر نكو يعني شخصك و طب بختواريه كو يعني دزگهين امريكا سياستها امريكا يا بيشبيني كر ديار دبا رونشتيال جي خو وسروكي ويجي سروكي كي برسا كردا بيجن باش ناست كه بكادرين خو وزارت خو دروا و يعني دوستي ام بيزن طرفدار چاره سرکنا پرسا کردیه د چرچوه کا معقول ده يعني ام زانش خو يعني مثلا جدا کرینه پرچه کرنا سوریه یا دولت کا سربخوا کردا اولا روجوی تو دولت ده توننه ل چرچوه پاراستنا حدود عنده يعني چل سوریه به چل عراق به چل ترکیه به کرد د تیکوشینا خو ده گاواج بو مافن خو قافين بيجدت تشخوا بافيجن يعني بقناعتها من امريكا نبيجنا فلان ما في بدس نخن يا بيجن ولا نقطه يكو يعني كردا بفروشن دوي درجه كو ترامب مثلا كردا كر اف نبا يعني افلاجي جرينجن اما دبي امجي كرد جي راسيونال بن يعني ايرو مثلا امريكا بسلوكات بايدن دجمني هري اساسي يجي هدف خويا الاساسي تشين نشان دايه يعني الجوري تشيني الهمبري وتشيني مثلا قالك ورا افتش تكنولوجيا بقرا مثلا ايكونومي وسلاح مثلا بدا خصنا يعني تيكلين اللي قالك لا جا افريقيا بقرا حتى اسيا ولا تندن بدا خصنا بازارا وقالك تشتدن ده يعني دفي درجه ده قوام بنرن يعني وك هزكا سوبر يا جلوبال بر نورمال يعني وي البته كي يعني امريكا تا درجه كي يعني د برسا كردي د دقت بككو يعني مثلا ايران نيشينه دوي درجه ده تركيا نيشينه دوي درجه ده ياجي مثلا يكيتيا اوروبا ايرو يكيتيا اوروبا بلكي نجي يكيتيا اوروبا بنا محتملا بلكي امريكا هي برتركاربو مثلا ايراني خرطر وتوشتر بكرانا جبوكو اف ريجيم ايراني بكفالي يعني متفقين وي اوروبي مثلا قبولناك ندوي درجه ناخوازكو امريكا يعني مداخله كاروبار ناف عراق دوي درجه ده بك افانت شتي فيا واي هناكو افاناجي بر تاثير او كردا بك يعني روشا كردا ان هاد تشرچوا هندريفان ولا تادجي يعني دبي كرجي راسيونال ام راسيونال بفكر يعني برجواندي خو قوتا دوستي خو برجواندي خو دوستي خو ام تشوال هاف بينن دبي ام جيفان يعني معقول بفكر راسيونال بفكر بحسياتي بمزنكرني ياجي بالنشاندان انكو يعني وكاكو قاوا همجي حياتك وها مثلا بمن كاركي بروتينه يعني امريكا الويدريه بخل المنطقيه وي دبلومات وانجي بين وي جنرال وانجي ورن منطقي جي دار العراق يجي شو دوجينا العراق تمامي بنبر برسياريا وانده سوريا او باش بنبر برسياريا وانده روتينتين دشن دارن اللي عم دبينن يعني دوي درجه ده حساس انكو دبيجن حتى كو داعش هبه اللي يعني حتى داعش هبه ومعنا اخو حتى برسا سوريا مثلا جار سوريا ده فكرين يعني پر چارەسەریە کە سیاسی نەیدیتن لە سووریێ مثلا دەستوری مثلا فکردن و مثلا وڵاتێکی نو داعشی خلاص نابە لێ دەرێ يعني بيجي مثلا عراقي حتى قالك تشتوي حتى ايرو ناتي لك خلاص نبا اوجي خلاص نابا يعني اد بيجي مجاليه كده يا باشكو يعني ام دبينين اذا يعني هيزا سوبر يا هاري مهم للدنيا المنطقيه او كرد متفقي هافن اف جرينجا يعني العراقي جي الكرد هاري ما باشور جي للروجافا جي متفقي هافن اف فرصتك منظنه وادني دروشا ايرو ده بكي مسحيات 4 ساله دبي اموجي فرجياني او نكن ام بيجي كاربتي 4 ساله جاردن غارتنك ببا هنك تشتمه اگر هنا ام دبي 4 سالي ده بريكو 4 سال
هاتبه ام حل بکن مثلا یکیتیا روجاوا حیا کنگه او بمشه yani pişti 4 sala bir destradariye gidene vere Amerika ve çi vere seri rojava yani akwazi hassas muvakat yani lomajı yani hem riskene hem fırsatin mazın jbu me kurda hene hem rasyonel bin hem peşiya xo paşiya xo rastır u rasyonel bibinin ama gelek istifade jebkin yani az pozitif dibinin. بله شخوا پرسامیا نهاجی یا روجبه یعنی یا کو انا مرسله بیبن اوجی پچک بیا وگره ده دیسا روجاوای yani خلق به حتی کینگه اداره بکه اوجی پروبلمه که yani ببریارک جنشکا و رببریا خسر نرخ تفایا ماده سوتمنی جسدی سیصد زیاده کر بخوره اف زیدهی نرخ 400 جورین خوارن و خوارن جلو برگ بازار جی بلند کر لروجاوای کردستان خلق ویا پروتستو کر به پروتستوی آسایش رابو ایریشی خلقی کر و داوی وک حاکم جنرال مظلوم کوبانی درکت کت هر ساکین بن او بکن yani او نکن دوی مسئله ام باوایه که بوان بوی شکل هم حل نکن لیلوی داره نتنه مثلا yani بجن خوارن اشیا بویا وایه کو یکی کو yani havalin yani bir kese ku çune dere yekce havala kimne per nezik çubu van deme davi dugo yani merv se jara her restoran ki maaşı mehki dişe yani halk avqas revşe ka xarab da yani ve halk hatta kinge da ki bale ve hatta kinge da ki ve çabe جبركو براسي علي كاريا كودچه گلك كيمه جالكي و حدود كو بجن بعسكري لشكرين اساد باش خو تتشتكناي يعني بجن اوا اللي علي دني تركيا خو tamamen girtiye her ورد yani بوريا وانه نفسي باشوره ve ev yani ben ev proses hatta kinge karbon berxwe bidin. Ki veje. Ama tu veje. يا بلي روشك دجواره طبي حكومتك الويدري هاتيه يعني خذ مختاريتك اوتونوميك هاتيه دانين ورا دبي يعني او ملت بي اداره كرينجي خوارن لازمه و خوارن لازمه معيشت لازمه سوتمني لازمه همي تجي لازمه بازار لازمه يعني بسلوغان شورشگري و توجو او بلكي مخالفت كاره بكرن شر چكداري تكرن قالك تشتدني يعني اوج راحتنا ناخذ طبيعي يعني وان بتشوف بخين ماما لقافك اداره كرنا جواكك ملتك خلق ولاتك تدي برشافي خو اف قالك يعني جرانتره وزحمتره وزانينك باواكي دين زيركانه تحمل كاري وبلانغيري جرى دخوازه ام دبرد بينين يعني جنشكا وقتها تسدي 400 زمي بيني سر بترولي يعني بيجي اكو يعني جبو تراكتور جرى لازمه جبو شوطاندنه جرى لازمه جبو روناهي جرى لازمه جبو قالك تشي جرى لازم بيوي جانا ماشا سدي 400 غوازم ورسر البته يعني خلقوا ورا نختك يعني بريجي شو روش قالك قلاره نكو هم ورش راحتيه كي جا ارزانيه كي افتشتاتيه شو بريجي جار قرانه تي işte ve datkava ve nokta başa ku yani lüvedere mesela abijin او برپساریا مظلوم عبدي ku او هنا امريكي هنا روسيا lüvedere هنا yani karbut işte belki خرابتر جهه buna yani fırsatek mazına behabuna van balikariya van افرسن جواكي كارن باواكي نرمتر بين حلقه مثلا في جاري محتملا يعني دخواز جوان هات كرين كو
د پرسکرێکن و هذا هي شفافتر بن يعني بخلقيره دانوستندن دينن هيا خلقي جي هبه يعني وري جنشكا به هيا خلقي به داخوازا خلقي به تحمل كرنا خلقي قاوا افتش بين كرن خرابي بيا ويدر كيفن توصيات كرن واداره هرمي اوتونومي زمي خو باش تقول يعني تشتم بيا واي بسكريكي بيا اي جران اي خلقي الروجافا هيج يعني مثلا آواوات حتى حسكي بقرا ام يجيبوك تجيك تركيا وهفالبندن وي داغر كرنا آفات يقرتن مثلا حتى حسكي خط دي آفا يعني بي تبيكو مثلا أمريكا دوي برسيدة بيمان غير تركيا يعني ببيمانك أمريكا وتركيا إمزاكر تركيا هات كتوان درا يعني ایرو یعنی گرکش امریکا بخواستن امریکا به مجبور کردن که ترکیه بیشه که یعنی ما پیمانه چه کرد که تلگوره پیمانه هات بود چه کاری آویل سر خلقی ببری بیشن یعنی ریک بدیتن اما انا هنک چاره پالیاتیفن هم کارن بیشن یعنی دبی کرد به اساس مسئله یعنی هم پیاده و اداره هرمی یا روجاوا همجي ان كسا يعني حتى يرو افيا كتيا كتيا قوتن يعني نايكرن يعني بيجن محتملا يعني رولا هردو طرفان جي هياما للديارة يعني اگر طرف بيدي ياجي او ادارية مختارية روجافا اگر اراده يكا خرد بواره همون انها زودة افهات بكرين يعني چونكي او هي خودی فرصت و خودی امکان گاوا اراده خود نشان بدن هي رحتره که یکیتیا ملت و یکیتیا حزب سیاسی کردستان بن لاوجي ام زانن که یعنی دناف سیستما کجکی ده دولت بیژن رژیم سوریه بخوا ایران گلک دولت اندنه يعني جبونا كو او يكيتي تشي بيكني او يكيتي تشي نبا قالك محاولات كنما بباوريا من كرد روجافا كردين باشور جي كردين داري دنيجي هم كاربن يعني زختي لامريكا بكن اوان مثلا يكيتي يعني تشل باشوري كردستاني كو دوسي سريتي هي تشيجي لروجافا كو اف بي راكرين جمره قنجيه هري باش بويد دما بايدن ده كو يعني او براستي مره داخوازك جي بكرين باواكي كو يعني يعني امريكا اگر براستي خو بجدينه خو فرض بكال سر هزن طرفين كو دبي اويدا دبي يكيتي كي يعني جيكيتيا ملت ربيجن اري امريكا نكاربه كسيد نكاره يعني ايرو هري كو كاربه بهزا خو وبتاثير خو وبداخواز خو يعني بدلخوازيا خو نزيك بونا وانا البا كرداج يعني انا روسيا او جهازا كما زناما امزانكو روسيا ترجيح وان برتل مثلا رجما سوريا رجما ايرانيه يعني ناقص يعني دملي كردادنا يدملي كردادا مش امريكا يا متفقين امريكا في بدنكرين او بسركتين جبوا ما يعني في درجه نظام يعني مثلا جبوا من يعني قد تشتغلنا بنا مثلا يكبونا الهفكرنا يان كسي بيجي بيدي اما كردين روجافا جي تركيا وجي باشور فقريانا قامش يعني فقريان سر اخا خو سر عرض خو بهاتنا مثلا يبونا دسكفتنا كما ظن مثلا ايرو تبع عسكرين كو سدي نزا تشخاصي وان دبرا قشبونا عرب يعني كرد جولاتي خو دركتنا عرب هاتنا القامشني والحسكي والدردني هم يبونا عرب يعني بله چند سال بردوام بك يعني كرد وكردستان لو دني نامينه يعني اوج عرب يعني ايش خو نها نفوسا قامشي بخجي قالك بي عرب ويعني دبي اويدجي يعني بين اليكاريا كودشا قالك عندك كو بين تركيا جبو مثلا بنابرا كو بدا سكناندن يكتي اوروبا 6 مليار يورو سوزدا 3 مليار اوي دايه جبو قاندي وان بنابرا جوي بيتر
بين كردين سوريا نه حدود نه جينارن يكتي اوروبا دان كو بيجن ولا مدريا وكن كو اليكاري بكن يعني خيرات دن 26 مليون يورو دانا وجي يعني وككو اليكاري جالك مازن كربن بنفوسكي كو بيجن ب 5 مليون مثلا آوه يعني ایسال باران ناباره و چم او نینن لگلک جی روجاوای کردستانه ملت جب آوا يعني بيجن يا نپاخش گلک و نخوش کتنه نخوش خانانه ایجا الگل کرونا اوجی پرسکر گریکش خب مثلا کرونا جی علاج ناچن براستيجي يعني دروشة كي وادا كو بيجب مروكا كو يعني مرو ضد بحري دا بيجي مرورات كمعر يعني جبوك مرو نفتسه يعني مرو بهفدود كده يعني هيجي دور دا مخابن دمكي كك علي دقو يعني او دبي اريده او مناي كو كرد نزانن ببنيك نكارن يكيتيا خوشيكم بهفدوره او بهفدوره تاف بگرن انا جي خو پیشاندان چه بيه و جاره خلقه رابيه isyan kiriye le disa erişi ene kese kirne yani le nertine eriştin disa naye seknandın demek ne mesela idi be ene kese vajı gire daye bele kek ali tiştaki kutlez edeb ki ناكا كون دفع مجال قوتنا كم كو سر قوتنا كك جوان زيادة بكتني bele ve çağı em derbasi mijara xoya din bibin evji mesela şer İsrail و Hamas'e ev şer ana bejna girbest biye و hatta dereki ev biye le gelek helada şereki çek ev bu yani bejin nişkava çebu kes demek duru direj ben asayişe evet sükunetek hebu و لسر ویاجی گلک شیروین او چه بون مثلا هلوستا ترکیه هلوستا ولاتین جینارین عربا يعني بالتوائي بحمو هيلين خواه كك علي تشوا شيروفت كي يعني اف شرش كدري كي سيباريشتا بتشاواي دس بيكر وكود فيجن عجبا وصابو كك والله نبدأ من الدار حكي في مجال ما قوتنا كجنا في من دري يعني من زوفة جي أليغاريا فلسطينية استفاكرية لو ما هما بيجي از بخشنا زناقازم تقوتنا كي في مجال ده بيجي يعني ويا راستي جي تشتكوا ازي كارب مجي قاني بك بيجي مجي تنيه بله كك مراد اشترى ما واقع عليه يعني وقت تكرارك هر جاري چند سال جاري كي يعني حكومة إسرائيل وحماس وهزين وكفي بروبلمك درتكفاك ويعني مسألة جديدين عند أنجام وده قالك تخريبات ومالويراني وجان ومال دچن پشتی هفته که چند روزا اگربستک تی بستن هر یک جالی خود ناو رای گشتی خود خورد دکه او دبی امسر کتن او دبی امسر خوتن طبعا در خود گشتی خود هر یک الگور خو جبوک یعنی دستلات خو الجم خو الجملت خود پاریزن ارمان جوانجی پرانی او یعنی چاره سر کرنه کا اساسی بدتر ev çedibe u agrbesteki imza dikin. Tabii bu trajediye kamazına yani millet gava divan mesela da yani ne geçti be zanine ku hoş bejin garine ka ha derhe ve her ha duru direş berdavam ki mesela Filistinci büyüyor yani eku yani psikolojik Filistin de garine de değilim yani neden İsrail'e? İsrail jali ki de heye
لگور خو لگور سیاست دولت خود ماشینه لیاما یعنی بقاسی وی و گلک زترجی هز فلسطینی بخوا تشتی کوتینن سر فلسطینیا و دولتين عربيين دنيا كو دستوان دنا مسألة ده برسكريك فلسطين ده هي يعني كرنا يعني چاره سری یکی بهتر يعني چاره سری بیا وقت نه چاره سر نکرین يعني کو يجبو بمسألة كاربن بليزن هي بیا وايد چه يعني وجارج انا عربا راسونال بهتر بات انا فكراندن دو دولت اللي كيرك هاف جيران هاف يعني حتى يعني كاربو دو نقطة دو دولت كونفدرال يعني بيجي اسرائيل وبلكي فلسطين جمع بنا يعني هم اسرائيل هم فلسطينية بيجي اسرائيل بيتر فلسطينية كارك امازن تدا بكرانا كو يعني بگیشتن آزادی و آرامیه که بیشتر بر پیشوچونه که دولمند بونه که راحتیه که ده یعنی افتش شناب و بیا وای بمشن تشتكيدني بالام كشان من ولا تعقيب كرد مهنك مديا دا او دات كرين يعني بفي شر الداويه فنومنك دركتيه كو يعني تدي هناك فلسطيني عرب هنا كل الناف دولتها اسرائيل بخونه بيجن روجلات قدسي اللي هناك دافري دن يعني بحصل سياسه شارسة حزار عربه فلسطينيه تيكرين لوان دافري كو يهودي وفلسطيني بهافرا ديجين يعني وكا كجارة بيشي با اوجي ايجا بهاف كتنا يعني ام بيجن تشاتين ام بيجن اي قالك توجين فلسطيني مثلا شنو هجوم الدكاني يهودية كرنا حتى يهودي كشتنا ام بيجن اي كواتنا منطقوان لوان خستنا كشتن شيبونا لآلي دنا ام بيجن جالي يهوديين راديكال بيجي هنك تشيبونا كو اوجي الواجي العرب خستيه وعبدو يشاندنا يعني او جواتين كل اسرائيل كلاكا هافرا دنام اشتيه دليزن انا وكي شعر دا ضايب كرنك دقي جنا واجي كو يعني اوجلو يدري بهاف كفن يعني خراب تربه طبي بجاره برانت گوتن راس 4 سنه به بجاره شیروه دا رولا ایران ته بحث کردم کو بین هلوستا اسرائیل یا تون لهمبر بجن کاروبارن کو آتوبی ین ایرانه يعني او تشكن روكتن كو دست حماس يدو دست فلسطين يدني ده بسر اسرائيليه يعني بحصا بحزاران روكت تكرين يعني بدها حزاره بحزاره روكت دبان كان شر كان روج شر داوتي قترين يعني مزنايه وان واساسي وان بلكي اساسي او يعني او جالي ايراني و او اسرائيل جي حماس تين پیدا کرن جبوان تين پیدا کرن او جوان دراتين يعني براستي يعني ايران او سياسه اويا كو هلالا شيعه الدفري برفره بك وبتاثير تر بك وخرتر بك هر بردوام و دوی چارچوبه ده بجي مثلا فلسطين جي ببي اوي جبو وان برجواندي خو بكارتينه لوجاره ترکیه زیاده وقت بره يعني برتك زیاده نشان ندا وقت دولت لی تیگوتن کو يعني استاتستیک نشان دادن اف سالا داوی تکلین آبوری دنابرا اسرائیل و ترکیه لگور سالا بره 3 قط زیاده بیه محتملا يعني كارا ورا تكلين ما بين اسرائيل وتركيا بريابون ج سياسه اردوغان بيشكرنو توشكرنو دجمناتيا يعني ببلان ودور نبين وكرتبينيه هناك تشت راوستيا بونا ما دياره باورت كما في صالك بعصاوي تكرن دات كرينكو يعني اردوغان سياسته وقت مثلا الهفاتنا كل باسرائيل را الهورن بمصر را الهورن بوان دوله دين را الهورن محتملا ابجي برتر دوي مثلا بيوندي وامبيجن الهفين لقال يونانيان لقال مثلا قبرص ده مثلا غازه ده دواران ده هاد ديتلكو يعني تركيا تاني ما بو بسري خو ما بو يعني مصر اسرائيل
Kıbrıs, Yunanistan hemi behavra û yekîtiya Avrupayê bi wan re bû welatên dinê em bêjin pirtir piştgiriya wan dikirin. Türkiye tenê mabû yani nerî ku Na, yani divê nikare tiştekî dest xirin. divê demê dawî de Türkiye de asteke nizm be jî delegasyonek şand Misrê her wiha îcazîn delegasyonek ji wî bilindtir bi Suudî re jî ew in. Têkildarin û diyare binî de bi awayekê mesela ew siyaseta berê ya ku lê di retorîkê de newsaye tabii retorîkê de wisa dibe ku li Almanyayê bibin hin berpirsyarên herêmî yên Almana vekirî rabûn gotin ku destê Erdogan di van tevdanên ew ê Mislimanên ku protestoyên ku li hember İsraîl tê kirin ew ê wan hene. Tabii yani belki işte antisemitik şey kuyabun yani bu menajı yani bejin var hatta zede via vajata protesto kirin bal hat kışanış bal Alman ve Amerika ve bele em ve xalêjî wiha bêlin em derbas bibin xalameya ser bawer dikim ya zimane neşaş bim belê kampanya imzaye di vî warî de yani tiştê ku em bipeyvin gerçi çarpel medya her hefte vê meselê ji ber ku em meselekî gelek giring dibînin bi awayekê em dixwazin bînin rojevê di wê çerçevê de me îro jî me got em behs nekin nave kam behs qal bikin lê vê dawiyê ev ê ku vê kampanyayê dest pê kirine ku platforma zimanê Kurdî û platforma çand û zimanê tora çand û zimanê Kurdî bi hevdû civînek çêkirin berê digotin em ê pazdeh gulanê de biqedînin lê ji ber ku mesela pandemiyê û bibêjin belkî teknîka ku bi kar anîn mesela dijital belkî piranî jî bawerî bi wî anîn têk çû bû û bên evek zêde yani ew hejmara ku texmîn dikirin bi dest nexistin di civîna dawî de biryar dane ku salek dirêj bikin heta ji xwe bîst û yekê Sbatê dest pê kiribû heta bîst û yekê Sbata were berdewam bikin û vê carê hîn ewktir yani bêjin êdî ne mesela dijital îmzeyê şil yani bûya we jî berev bikin ji bo navî li her bajarên ku Kurd lê dijîn yani hemiyê Kurdistanê hemiyê Tirkiyeyê û hem her wa jî li Awropa li welatên Awropayê komîteyan çêkin ev ê ku li pişt vê kampanyayê ne hevalbendê wan yê wan herêma wê werin ba hevdû û bi vî yani têz mezin bikin mesela îmzeyê de di vî warî de nizanim yani ewek we heye tiştekî ku hûn bibêjin tiştekî ku bêjin bê kirin ku nehatiye kirin wek pêşniyar ve wek kekalê tu hinek bêdeng mayî me got vê carê em deng me got bira temaşeva zanû wat tu jî li birî ez birim tamam yani hinek dışarıda ku fikre meriftine be merif dibêje fikre meriftine û hinek dışarıda ez jî heneka dikim merif gere ew kuneke ev yek belê mesela zaman de rastî mesela zaman gelek giringe yani kış bû ku li gorî fikrê min li gorî bîr û baweriyê min em ê nikaribin yekîtiya xwe bi alîkariya siyasetê ava bikin ev kufşe ku em nikarin alê yekîtiya xwe bi alîkariya çeka jî ava bikin ev her du derfet jî nema destê me de ziman ma loma weke nîşandanek ziman yani têkiliya me û ziman hewildana me û ziman wê me bike netev ya neke netev ya jî netevekî hevgirtî yekgirtî û hayê xuya kirin
Ali hişmendiye jî ez mesela zaman gelek giring dibînim. Ev gotin tenê ne ku ez dibêjim ez ê divir de li deriyê terê Eagle de xim ez ê jê referansekî bistînim. Ew dibe şorşa ziman ya qirnê bîsta nîşan da ku ziman ne tenê alavekî axaftinê ye dibe ji bo raman afirandinê ji ziman pêve tiştekî metin e. Yani em ramana bi alîkariya ziman da afirînin û ramanê me yî em bêjin tomarkirî qewara da ji tinê ku gava ku em muhtaç bin herin derxin tiştekî wiha jî tinê hinga em ê fikriyata xwe çanda xwe û her emelê xwe bi zimanê xwe pêşve bibin. Êku ez van her du tişta tîn me bahev edêm ji xwe êdema destê me de çi hebe divê ku em bînin deynin ser vî zimanî û vî zimanî jî wê me bikişîne divir de jî bawerêke min ê dinê heye ez dibêm îro ku Kurd hatibin qirnê bîst û yekî ne saya serê partiya ye ne saya serê seroka ye ez bi saya serê vî zimanê ye ev ziman jiyanekê dixwaze yani dibê ez karim jiyanê temsîl bikim îdare bikim û ew agirê dilê xwe jî qet kêm nekiriye loma em îro Kurd me xwe gihandiye qirnê bîst û yekî lê wê çê were kirin ez vir de tiştekî dixwazim bêjim tiştekî taybet tiştekî spesifîk weke pêşniyar ez zanim girêdayî hinek derfeta û hinek tişta ye xwezê ku hinek xelatê vê zimanê mesela xelatên romana hêdî pêşketî helbesta hêdî pêşketî ceribandina heltê pêşketî ya çîroka me karibûna organizasyoneke wiha bikira wê gelek teşvîk bikira her tiştî û ez bim ne perekî pir mezin jî mesayeke pir mezin jî naxwaze weke kevneşopiyekê me karibûna tiştekî wiha bikirana wê bêtir di nava jiyana rojane ya diherike wê tesîra vî zimanî zêdetir bûna ez bim ji alî dinê ve yani êdî yani zê Kurd bikim mesela Kurd û Kurdistanê mesela Kurdiye yani ew e ku em mesela Kurdî çareser bikin wê derfetên Kurd û Kurdistanê çareserkirina derfetên Kurd û Kurdistanê ji wê derkevne holê wiha ji min ve wiha xuya dike malê ava spasdar Bele kek Murat tiştekî ku tu bibêjî tu yekî ku xebatkarê min got yek xebatkarê mezin yê zimanê Kurdî ku te gelek di vî warî de kar û xebatê te hene te gramer pirtûkekî tê gramerê jî heye em te godarî bikin. Bele yani çerçeve kampanyayı da dixwazim bibînim yani daxwaza min ew e ku yani xwewa jî biryar jî dane ku salekê berdewam bike û hê pirtir bê berfirehkirin xurtin û rê dîtin bê dîtin ku yani bi rastî ew armanc bi ser keve ew yên daxwazkirî bên peydakirin ew îmza ew gelek giring e daxwaza me ev em ê piştgiriya wan bikin heta ew kampanya xwe bimeşînin bele tiştekî bêjim ev Belê em hatin bi rastî em jî hatî bûn yani wa geçî me got em 2 saet lê wa 2 saet çêbû lê mijarê me jî qediyan tenê mijarek tenê ma ew jî mesela
نزانم مروه بچناوی لێ بکن بامەت گۆ شلی ینی باران بێشلیە ئیساڵ حشکە ساڵی حشکایی زوایی ئەرێ ئیجار من ئەبێ باشوور نێرێ تەب دەبێژن حشکە ساڵی وەرحاصل نەها ینی ژبەر حشکە ساڵیە ئان بێژن بێشلیە ساڵێ ئیساڵ لە حەفت باژارên Bakurê Kurdistanê li Amed, Riha, Mêrdîn, Batman, Sêrt, Şirnex û Wanê 7 milyon donum erd pûş bûye. Tenê li Amed, Riha û Mêrdînê 2 milyon ton genim, milyonek ton ceh û 400,000 ton nîsk ji ber bê aviya di nav zeviyan da hişk bûn. Cotkar bank li dewletê dikin ku zirara wan gelek mezin e û heqê tov û mazot û gübrê û derman ji dewletê yani alîkariyek bigirin. û heta niha yani tenê dewletê deynê wan ê bankayê ew kiriye. Xudaya berê ku deynê wan ê bankayê ji bo salek paş te bixe. Hûn viya çawa şîrove dikin? Kekalî ama em tişte dest pê bikin. Kökü valla ev pırs yani bilirdim herif ربنا خدي امريكا شو ابي شي عندك نعم شيروفت كان هم شيروفت كان محل ناكن valla ilmak gotuna Kurda kudu beşim bırak hadi alikariye vam ke yani işte bu ve derece beşim tine kekim yani. Yani dibi varide em bejim penç partiye hevkar daxuyaniye din bavet kim nehe ma Gulanê derxistin ku Partiya Azadiya Kurdistanê, Partiya Sosyalîst a Kurdistanê, Pêl Kurd û Tevgera Kurdistan û ya dinê jî PDK, Partî Demokratîk Kurdistanê Tirkiye. Wan jî balê kişand bû ser rewşê lê xênî dua herhalde ji destê me tiştek nayê. لما devla hevalê me cotkarê xwedî erdên mezin yê gelek jêhatî yê bikêrhatî hene me yek anî bûna ji devla me ve xeber dana ê derd û kulê vê pirsgirêkê bi awakî xweş bikirana înşallah di bernameyeka din ev mesele belkî bi devê wan bi destê wan bêgirtin lê yanî diyar e yani ev wekî katastrofeka ya xwezayî ya naturî mesela hişke saliyê tabii yani hişke salî tiştên natûr qeza û katastrof û tiştê wiha dibin ama em dizanin yani welat û dewletên ku yani siyasetê wanî di vî warî de em bêjin yê zanistî hene yên ku karûbarê wan yani amade ne gava tiştê wiha bibin çi bikin û çi nekin û qîmeta welatiyên xwe qîmeta berhemhênerên xwe yên ku zanin û piştgiriya wan dikin û hay jê hene ku yanî em bêjin katastrofeka wiha çi xwe zirarê digîne civakê mesela yanî bazarê ne ku tenê digîne xwediyê erdo ya jî ew ê ku ajotiye ne ku digîne wan e yani bazarek giş tevî hev dibe mesela buhayana wê mesela nan derkeve wê gelek nîske nowke yani ziraat di hemî wara de yani wê civakê di gelek wara de têxe tengasiyê yani siyaseta dewleta û plangêriya wan û amadekariyê wan jî divê di wê çarçevê de ama yani em tiştê ku ez zanim yani ez jî qas di vî warî de bi rastî zîrekiya min tune yani zanebûna min jî tune ama yani gelek cara ez hay jê bûme ku yani dibêjin ku yani siyaseta ku dewleta Tirkiye dimeşîne yani ana Tirkiye ama ji Kurdistanê em zanin ku yani welatê di warê çandiniyê û di warê heywan xwedîkirinê de yani yek ji wan warên yani ku nîmet û eweka herî bilind e ku kare Tirkiyeyê seranserî Tirkiyeyê gişî belkî xwedî bike û ji ber firotina îxracatê û ew ê de jî bikirana lê yani bi salan e ew siyasetên ku piştgirî nehatkirin û mesela şer û mesela pûçkirina gunda û ew hemî tiştên ku gelek dûr û dirêj karin bê minaqeşirin belkî
Türkiye biye muhtaç ku ji derva bejin goşt dikire ji derva genim dikire yani kava vareve nokta yani mana xwe yani siyasete gatîkçû ya muxabin zidar kamazın bigîne civakê û ne tenê xwediyên çandinî û ziraetê ev heşke salî. بله ام هاتن داویا برنامه خواه گوتنین وی داوی Her Peki, bizim Ali, daire var. Spas bu tek tem meyvandar kirin, tem meyvan kirin. Hevî dikim tiştê ku me gotin henkî me zêde kir xuya dirêj bû gerçi ama kêrî temaşevana jî hatibe. Spas. از هیویدارم وی صحبتا me tiştek dabe tamaşevana jî me 2 saat û 5 deqewan li me temaşe dikin me silav li hemiya nizanim pirs hene hevalên re jî newa pirstûne ne em xatir bixwazin bi xatirê we gelek spas ku em li me temaşe kir û her tim çarpel medya bişopînin heftiya were wê yek ji rêvebirên çarpel medya dîsa bi bername panorama wê bi wera be dilê we her şad be.